Em spasiya we dikin ku we qenata me YouTube gihand milyon muşterikî. Ez qisûra xwe efû dikim ji dêvla hemû hevalê xwe re ku ev demeke dirêj heyî ku me ti dîme danexistine ser koma star. Lê em gelkî meşgûl bûn bi karê xwe û taybet hevalê me ku Ezîz Şerîf Aburîta di caîzê Oscar standine û niha li Tokyoyê hazîriya filmekî dexil dike. Mamoste Alan ê ku bi me re niha li gel Bessam Meleyê li Şamê hazîriya Babilhara cizê daha dike. Rawend, rawend. Ê ku tobe girtibû di hundirê camiyê de wî li Baxoz girtin got hawilan xwe bifecirîn. Mihemed giya daxwaza xwe û Karîna Kapûr ji xwe re xwest û pêncşemê Fatîha wayî. Û mamoste Mîtay jî ji xwe winda bûye, ev demek em ne wî dibînin û ne hayê me jî heye û ne xuyaye. Şêro, Şêro gelkî te'ban e, nefsiya yî te'ban bûyî, got ji serê xwe ji derî derdixe hema alem tewqî'ê wî dixwazin û dixwazin sêrtiya pê re dikin ji ber wilo gelkî aciz e. Ji xwe bilind jî li niha li Ingêtrayê ku emîrê Ingêtra jina xwe berda û yek dixwestiyê û haziriya teswîra daweta wa dike. Ji xwe Behzad jî ê ku rawend girtibû Behzad bi xwe bû li Baxoz ku di nav erkê parastinê de yê ew jî fitira keyê nemayî dibînin. Ji xwe Yûsif jî mehelek meşrûbê li nîvê Danîmark vekirî ji me re nema valayî û ji xwe ku vala bi jî tim sikran e û ez ku Hollywood şandibû dû min ji bo filimê Spiderman ku cizê xwe yî dawî di Spiderman mir. Şandibû dû min ku ez dewra Spiderman bistînim lê gelek meşakil di naqaba me çêbûn me li hev nekir ji ber ku wê bi şûjnê destê min qul kirbana vê de û tayê şûtayê li heyfa wê kîlometrek xistibana destê min ji bo qebûl nekir û îro yekê însanê ya ku me hin derew kiribin gelkî ji me yexî nekin yanî ala esas em di rojê de derewa nakin û li me negirin ev demek em xwe dibûn ji niha û pê ve me vegerin wek berê.